Rê, çiya û gelî hemû tije mişixtî û mihacir bûn. Hemû ew bûn. Ev qirnek bû, mîna mûriyên di axê de tim dixebitîn. Mîna balendiyên koçber bê rawestan koç dikirin. Wan bi xwe jî nedizanî ew ji çi û ji kê direvin. Axa, beg, mîr, paşa, pale, şivan, cotkar, rêncber, xizmetkar, leşker, sofî, ulema, jin, mêr û zarokan koç dikirin. Hemû bi hev re bûn. Digotin em eşîr, qebîle û gel in. Yên ku dikuştin û dihatin kuştin, yên ku dimirin û didan kuştin, yên ku nav li xwe didan û yên wekî newêrekan dev ji axa xwe berdidan jî dîsa ew bi xwe bûn. Bi hezaran sal li ser vê axê timî ew hebûn. Kesên ku dagîr kiribûn, kesên ku êrîş kiribûn û dest danîbûn ser wan deran, li hemberî zemanan bi ser neketibûn û dev ji wan deran berdabûn û çûbûn. Hakimê mezin dem bi xwe bû. Yên ku têk biribûn di dawiyê de têk çûbûn. Hemû çîrok, çîvanok, destan û kavilên qedîm ên wêrane kevir û serboriyan qala wan dikirin. Ew xwediyên çemên Dicle û Firata bi keser, hêrsok, xemgîn, êrîşkar, nazdar û kubar bûn. Riyên bê dawî yên zîvaranok, axên bi bereket, çiyayên asê, kendalên kûr û bêbinî, asîmanê şîn û ew gund hemû yên wan bûn. Dema ku pêl axê dikirin û serî hildidan, ti artêşê nikarîbû xwe li pêşiya wan bigirta. Lê di xayintî û altaxiyê de jî ti qewman nikarîbû xwe bigihanda wan. Him têk dibirin û him jî têk diçûn. Li gel ku ew bi ser diketin jî ji ber têkşikanên xwe têk diçûn. Yên agir vê dixistin jî ew bûn û yên ku ber bi xayintiyê ve dibeziyan jî ew bûn. Hemû hejar, hemû birîndar û hemû şerker bûn. Bi hezarê salan tim ji boî azadiyê şer dikirin. Zarokên çiyayên serhildêr ên ku hilatina rojê zindî dikirin ew bûn. Jiyana wan weke destaneke qedîm a gelekî trajîk, weke kilameke kezebşewat a dengbêjan û weke strana çivîkan a di ber bangê de bû. Aliyekî wê timî kesk û hêşîn, aliyê din jî gewr û xuman bû. Taybetmendiya zimanê wan ê mê ku koka wî daketibû nava kûrahiya axê, bi jinê, bi gund û bi çandiniyê re bûbû yek. Mîna strana eşqa xwedawenda serbilind tim bêhna destan û helbestan jê dihat. Gelek caran xincerên sedefî yên şaristaniyên dewlet û çînan li sînga wan a bi hêz û fireh ketibûn. Li hemberî van êrîşên şaristaniyê yên hovane ne têk çûbûn û ne jî bi ser ketibûn. Aliyekî jiyana wan her tim qirkirin, koçberî, mişixtî, aliyê din jî destanên vejînê, destanên berxwedanê û destanên evînê bû. Ji çend salan ve wan weke eşîr û qebîleyan bi zikê birçî û bi halekî perîşan dabûn ser riyên koç û sirgunê. Dîsan jî ji xîret, bawerî, evîn û berxwedana xwe ti tişt kêm nekiribûn. Ka bê çima kesên ku ji derve hatibûn axa wan dagîr kiribûn, ew di qirkirinê re derbas kiribûn û berê wan dabûn riyên koç û sirgunê. Jiyana wan her tim bi vî awayî dişibiya hev. Lê serboriyeke wan a xweser hebû ku nedişibiya ya ti kesî. Heyama ji bo her kesî ronî bû, ji bo wan a herî tarî bû. Li aliyekî wan demsala gul û kulîlkan a sîmanê şîn û berbelav, li aliyê din jî tofaneke tarî ya ku ji dema Nebî Nûh ve diherikî hebû. Him baweriyên baş, qenc, bedew û ronî ava kiribûn û him jî di serdemeke tarî de bûn. Axa wan warê pêxembera bû. Têkiliyên wan ên bi ax, av, roj, dar û beran re gelekî xurt bû û dişibiya mamikeke ku heta niha sirr û raza wê nehatî keşifkirin. Ti alimên dînî, ti zana û zanyar, ti feylesûf û pêxemberan nikarîbûn sira vê mamikê ji hev derxîne. An ew nalet kiribûn an jî navên weke cin, perî, Horî û neçeyên ji çiyayan daketine li wan kiribû. Aha çîroka Ezîz û ya jina bi navê Ocê pirpitîna dawîn a ku ji vê koç, sirgûn, berxwedan û destana evînê bi şûnda mayî pelê herî dawîn bû. Ev wekî mifteya dawîn a mamika ku sirra wê nehatî çareserkirin bû. Wê êvarê wekî ku xeyalên jina bi navê Ocê ketibûn nava hingoriya sor a avabûna rojê. Bi hizirîna êvarê dema Ezîz vegere malê wê mizgîniya pitikê di zikê xwe de bide Ezîz. Xeyal dikir ku wê bi hev re şeveke xweş bibûrînin. Belkî jî ew xeyal û hêviyên wê ji ber bedewiya sor û dilhebîna avabûna rokê bû ku xwe pê re didan der. Lê ji bo hin kesan wê hêvî bi berbangê re ronî bûbûya û ji bo hin kesan jî xeyal û hêvî wê di nava tariyeke bê dawî de heta hetayê hatiba binaxkirin. Xemgîniya payîzê daketibû ser axa sor. Dar û ber çilmisî bûn. Li erdê pelên zer ên wekî zêr bi ser hev de kom bûbûn. Komên balendiyên koçber ref bi ref di ser Qeredaxê re geliyê mezin ê Feratê derbas dikirin û rasterast ber bi başûr ve difiriyan. Carnan ewrên li asîman li hev kom dibûn û carnan ji hev belav dibûn. Hin caran jî baraneke reşêşk dibariya û rojê di nava ewran re rûyê xwe nîşan dida û dîsa wenda dibû. Roj bûbû wekî zarokan bi veşartokê dilîst. Geh xwe vedişar, geh xwe dida der. Bêyî ku gundî bala xwe bidin vê lîstika veşartokê ya rojê, ji bo reşandina tuxumên xwe yên beriya baranê dilesandin. Gund li herêmeke berfireh û hinekî meyl a tehtên yekpare di rêya geliyê ku diçû xirabeyên Xamûrkêsan û geliyê Elo yê gundê Tirkmenan de hatibû avakirin. Qismek ji xaniyan ji kerpîçan û qismek jê jî ji kevirên normal hatibûn lêkirin. Yên ku rewşa wan hinekî baş bû jî ji bo xwe odeyek ji kevirên birandî yên hewar ên spî yên Rohayê lêkiribûn. Hostayên ermen karên kevirbirînê dikirin. Li hewşên fireh ên malan hemûyan darên tû, gwîz, hinar, hêjîr û gulan hebû. Beştên stûr ên spîndaran xistibûn bin banên xaniyan û li bin beştan jî stûnên zexm hatibûn danîn. Malên ji kerpîç û keviran li kêleka hev wekî xelekeke xwar berfireh dibûn û gundê Amarayê pêk danîn. Mala Husênê Mîrza tam di nîvê gundê Amarayê de bi kevirên girs ên xwezayî hatibû lêkirin. Li dora hewşa wî jî dîwarek ji keviran hatibû lêkirin û di hewşê de jî dareke şipişîn a tûyê ya deh salî hebû ku serê xwe ber bi asîmana ve hildabû. Li derdora darê jî ji kevirên rengîn û birqokî yên meznahiya wan bi qasî hinarekê ji derdora robarê Feratê anîbû xelekek hatibû çêkirin. Dema dar dihate avdan wê xelekê nedihişt ev av bela bibe. Li darê miqate bûn timî av didan û binê wê şil bû. Havînan guliyên wê tije tû dibûn. Tûyên wê spî yên girs pir şêrîn bûn. Di her çar demên salê de jî dengê çivîkan ji ser guliyên darê kêm nedibû. Deriyê ketinê yê hewşê deriyekî duqenat ku menşeteyên wî zingar girtibûn. Mîxên wî ji cihê xwe derketibûn û depên wî jî têra xwe kevin bûbûn. Heywan di vî derî re derbasî hundirê hewşê dibûn. Deriyê axur û hewşê jî li vî derî vedibûn. Li quncikeke hewşê kuçikek hebû ku ji sê çar kevirên çarqorzî pêk dihat û ji ber teniya agir wekî qetranê lê hatibû. Dema dinya sayî bûya eynê û ocê nanê xwe yê sêlê û şîva xwe jî li ser vê kuçikê çêdikirin. Dîwarên hewşê ên ji kevir nehatibûn seyînandin. Dîwarên xanî bi axake qehweyî hatibû seyînandin. Ji bo herî xwe bigire ax têkilî wê kiribûn û ev ax ji geliyê Feratê anîbûn. Paçeya çarqozî ya malê jî ku bi depan hatibû çêkirin ji çar beşan pêk dihat. Sîbandek û kujûlkên xanî jî bi qasî nîv metreyekê dirêj dibûn. Dema ku baran dibariya ji bo ku av li ser ban xwe berra jêrê bide li aliyê çepê yê ban şirik û mezrîvek ji tenekeyan hatibû çêkirin. Li rojavayê gund bi qasî pênc-şeş kîlometre dûr robarê Feratê har û dîn bi himhim û xumxum diherikî û diçû. Ava kaniya Eyno ji geliyê kûr diherikî û xwe bera nav robarê Feratê dida. Li aliyê bakur jî rêzeçiyayên Torosê yên ku bi mehan berf li ser lûtkeyên wan dima xuya dibûn. Çiyayên Torosê weke xetekê warê Kurdan parçe dikir û derbas dibûn. Hem li vî aliyê din ê qeraxa Feratê jî Qeredax dirêj dibû û diçû. Bi derengmayîna Ezîz re Ocê li surahiya qirmizî ya avabûna rojê û li heybeta çiyayên dûr dinerî. Bêhna wê teng dibû. Diket nava mitalan û diqirqilî. Pê re jî roj diçû ava û li pişt çiyayê Torosan wenda dibû. Piştî ku tîrêjên dawî jî dihatin û roj diçû ava, Ocê bêhtir diket nava mitalan û diqirqilî. Heyva gulover û ronak pora xwe ya dirêj berra ser axê dida û bi rengê xwe yê zîvîn li asîmanan şewq vedida. Zilamê ciwan dema di bin şewqa tava heyvê de dimeşiya, siha wî ya ku ber bi rojhilat ve dirêj dibû bi wî re dimeşiya. Li ber şewqa zêvîn a tava heyvê wekî ku li mirovekî binêre li siha xwe ya ku bi wî re dimeşiya dinêrî û li ser sirra di navbera sihê û ronahiyê de dihizirî. Dema ku li siha xwe ya li ser dîwarê kolanê dinihêrî ji nişka ve tiştekî hişk li serê wî ket, pê re lolijî û kete xwarê. Dema ku ket, siha wî jî pê re dev û rû qelibî li erdê ket. Di wê kêliyê de jina ku xuya wê qediya bû, ji bo ku biçe mala Hisênê Mîrza yê cîranê xwe ji bo xwê bîne di derî re derket derve. Jinek çawa derket û demildest dengê qêrîna wê ya ha ho hewarê, ha ho hewarê bi kezebşewatî, feryad, axîn û nalîn di bin tava heyvê de li her derê bela bûbû. Husênê mala Mîrza jî tenê kurekî wî yê bi navê Ezîz hebû. Şecereya malbatê bi bavikan bû, yanî ziriyet ji bavekî derbasî bavekî didomiya. Herî dawî jî neslê wan bi mîrekî dom dikir. Husênê ji bo ku neviyê wî çêbibin Ezîzê 17 salî çar meh berê bi Ocê re zewicandibû. Ocê hê jineke 15 salî ya xama bû. Wekî ku bi Ezîz re malokanê bilîze. Hê digot qey ew di nava lîstikekê de ye. Ji wê bû ku her tişt lîstik e. Eynê ya ku dayika Ezîz bû hayê wê ji her tiştî hebû. Ji ber wê jî bi hestên dayikan wekî ku bi zarokan re eleqeder bibe bi Ocê re eleqeder dibû û ew dielimand karê malê. Ocê jî weke zarokeke biaqil bi ya eynê dikir. Ezîz wê rojê li zeviyê Qiraçê Sêhweyê erdê xwe cot dikir û dema roj li ber ava bû gotibû hindik ma ez ê vê êvarê vî erdî biqedînim, ez ê sibe biçim ser erdekî din. Ji ber wê jî piçekî dereng mabû. Kingî roj çû ava wî jî cotê xwe yê wî zeviyê qedand û gayên xwe dan pêşiya xwe û vegeriya malê. Dema ku kete nava gund, li siha xwe ya ku ew dişopand û li heyverona ku li asîmanan weke sêniyeke zîvîn bû dinêrî. Aha di wê kêliyê de ji ciheke nediyar kevirekî reş ê mezin bi qasî kîloyekî ji paş ve li serî wî ket. Kesê kevir avêt bêyî ku kes pê bihise. Bêdeng û bêyî ku kes wî bibîne, mîna reşkê şevê bi awayekî efsûn kete nava tariyê û li Amarayê wenda bû, çû. Ezîz bi derba kevir a ji nişkê ve û bi lez re hêjiya û pişt re bi siha xwe re lolijî û di cih de li erdê ket. Ew xwîna wî ya sor û germ di hênkahiya êvarê de tevlî axê bû. Ronahiya tava heyvê di nava gola xwînê de diteyizî. Gayan xwe dan hev û li pêşiya mala Hisênê mala Mîrza sekinîn. Ji ber ku ew malbat ji gundê Mîrza yê Hewengê hatibûn, gundiyan navê mala Mîrza li wan kiribû. Ji ber derengmana Ezîz a wê êvarê, Ocê û Eyna Pîr gelekî mereqa wî dikirin û ketibûn nava fikaran. Eynê ji Hisên re got, Ezîzê min tu carî heta vê saetê nedima. Hisên, ka hela here binêre, tiştek nehate bi serê vî kurikî. Û bi van gotinan xema xwe da der. Ocê ya ku bûka nû bû ji şerma nedikarî tiştekî bibêje. Hema her tim çavê wê li derî bû, ji mereqan nedikarî li cihê xwe rûnê. Dem her ku dirêj dibû fikar û xem jî mezin dibûn. Wê mizgînî bida Ezîz ku wê pitikekî wan çêbibe, lê ew jî niha di ber dima. Guman wekî kurmekî ketibû nava wê, dil û hinavên wê dikeritandin. Dema ku her du ga li ber derî oriyan, Ocê bi fikar ber bi deriyê hewşê ve beziya. Bi awayekî şerpeze got, Ev Ezîz çima derî ve nake? Û derî vekir. Pê re Hisên û Eynê jî berê xwe dan derî. Eynê bi fikar got, Kurê min li ku ye? Hisên jî li kolanê nerî bê ka kes tê ya na. Ji nişkê ve dengê hewar û gaziyê hat guhê wan. Ocê berî hemûyan ber bi hewarê ve beziya, mîna ku wê dilê wê ji cihê xwe derkeve. Gurma gurma dilê wê bû. Gelo ew tiştê ku jê ditirsiya hatibû serê wê? Dîsan jî bi hêviyekê xwe gihand cihê ku gundî lê kom bûbûn. Mêtê li erdê dirêjbûyî yê Ezîz bû. Bi êş û hewareke mezin xwe avêt ser Ezîz. Dil û hinavên wê şewitîn, dengê girî û jana wê kezeba erd û ezîman dipertand. Dilopên girî yên ji çavên wê diherikîn li ser bedena Ezîz tevlî xwîna sor dibûn. Hisên û Eynê jî li pey wê bi qîr û hewar xwe gihandin wê derê. Li ber serê Ezîz kevirekî reş ê gilover ê bi xwîn hebû. Qîr û hewar tevlî êvara payîzê dibûn. Ji çar aliyan ve dengê qîrîn û hewaran bilind dibû. Ocê, porê wê ji hev belavbûyî, laçika wê ji serê wê ketî, rûyê wê ji ber êşê rakêşiyayî digiriya û hey digiriya. Bi girî û zêmaran xwe hildanî û li erdê dixist û bi nehperûşkan bi rûyê xwe ketibû. Girî, qîr, hewar û zêmara wê wekî dûmahîka serboriyeke kurdan a trajîk a bi hezaran sal bû. Ocê ji girî, zêmar, lêdana sînga xwe û ji nehperûşkên li rûyê xwe xistî ji hal ketibû. Eynê di bin ronahiya wê tava heyvê de bi awayekî bêhal û bihetî li derdora xwe dinerî. Xemgîniyekê xwe li her derê ocê pêçabû. Şewqa heyvê li stranên xemgîniyê guhdar dikir. Li rûyê Eynê û Hisên êş, xemgînî û dilşewatiyê xwe dida der. Çi kesê ev qîrîn dibihîstin berê xwe didan wê derê. Sê çar jinên ku ber bi wir ve dibeziyan bi zorê ocê girtin. Rûyê wê di nava xwînê de mabû. Xwîna ku bi rondikê çavan re ji rûyê wê dadiketin tevlî xwîna Ezîzê wê dibû. Çend jinan bi kotek û zorê ocê girtin û ber bi mala Hisênê Mîrza ve kaş kirin. Kevaniya mala ku herî nêzîkî wan cawek anî, sê çar mêran Ezîz xistin nav caw û ew birin mala wî. Zilamekî rahişt kevirê reş ê bi xwîn ê kujer di bin şewqa heyvê de bi mereq lê nerî û li paş qerebalixiyê dimeşiya. Gundî hemî tevî zar û zêçan li wê derê kom bûbûn. Mêrekî kal destê xwe danî ser şah damara qirka Ezîz û got, Hê dijî, hê sax e. Gotina hê di dilê Ocê de çirûskeke hêviyê vêxist. Di behra tarîtiyê de ronahiyek vêket û vemirî, vêket û vemirî. Çîroka Ezîz û Ocê ya bi hevrêtiya Amarayê re li vê derê dest pê nedikir. Wekî destaneke koçê ya dirêj û trajîk koka xwe digihand demê gelekî kevn.